Ez olam. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. Ya Rab, kelamê xwe Kur'an-ı Kerim, fehma wê, hizkirina wê, muhabbeta wê, emelkirina pê ji me re bikî nasîb, ji me û Mislimanan re, ji ehlên me re bikî nasîb ya Rabbî heta huzûra. Dersa me îro Sûreyê Tehrîm ayeta siya jî de dest pê dike. Em ê bibêjin kî Xaliqê alemê Rabbê me ya. Ve iz eserren nebiyyu ila ba'di ezwacî hadîsa felemma nebbe'et bîhî ve azherahullahu aleyhî errefe ba'dehu ve a'rada an ba'd felemma nebbe'aha bih qalet men enbe'eke hâzâ qale nebbe'eniyel alîmul xebîr. Rabbê me dibê kî ve iz eserren nebiyyu yanî wezkur bîra xwe kî îz eserren nebiyyu ku Pêxember aleyhî selatu ve selam bi dizî bi dizî kir îlâ ba'dî ezwacî bi bal hinkî ji pîrekê xwe re eserre hedîsen hedîsekî bi dizî ji wan re got ev ya ew ê ewha bibe ev ê îşî ev e tu ji vî îşî aneka bi kesê re ji kesê re nebêjî bila vî aneka li cem te be. Ew ya xelafetiya Ebû Bekir Hazretî Umer radiyallahu anhuma we ya xud de tehrîma hingiv e we ya xud de tehrîma meriye ye ewana. Tira bi îxtîlafê rîwayeta. Felemma nabe'et bîhî wexta ku ev ba'dê ezwaca înbayê kir xeber da bi wê hedîs yanî îfşa kir bi wê hedîsa ku pêxember ku ger ji kesê re nebêjî bi wê jî rabû got, Ve ezherahullahu aleyhî û Xaliqê alemê jî pêxemberê xwe Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam muteli'ê li ser ku Hafse vê xeberdana ku pêxember gotiye tu ji kesê re nebêjî wê jî rabiye gotiye li Seyidina Aîşete radiyallahu teala anha re gotiye. Pêxemberê Xweda we dibê kî felemma nebe'et bîhî errefe ba'dehu ve a'rada an ba'dî. Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hinkî ji wê hedîsê yanî jêr got te awa got te çima gotiye û hinkî jî jî negot te çima behsê jê nekir negot te çima viya gotiye yanî jinka ra Pêxember aleyhî selatu ve selam lewme lê kir te çima got ama hinkî dinêka jî Pêxember aleyhî selatu ve selam riyê xwe jê guhat çavê xwe jê girt negot te çima viya jî gotiye. Mela Recep, ca ew ka xwe bigire mîkrofona Xwedê ji te razî be. Zîqîn ji ba te tê. Felemma nebbe'aha bih, wexta ku Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam ji Hezretî Hafsa re bi vî awayî xeberdan kir, qalet, Hafsa got, Men enbe'eke hâzâ? Kê vîya ji te re gotiye? Yanî wê texmîn kir ku ew ê xeberdan kiriye bi hevala xwe re, belkî hevala wê hatibe ji re gotibe. Îca ji Pêxember aleyhî selatu ve selam pirsî kî ku ev ya kê ji te re gotiye ya Resûlê Xweda? Qale, Hezretê Resûlê Ekrem aleyhî selatu ve selam got, Nebbe'eniyel alîmul xebîr, ku ew Xwedayê ku bi her tiştî zana ye û xeberdar e, ewî ji min re gotiye ku hevala te eva ku bi hev re sadiq bûne, bi hev re we vê xeberdanê kiriye, wê ji min re negotiye, Xweda ji min re gotiye. Ya dibê kî, Ve iz eserren nebiyyu ila ba'di ezwacî, ew ba'dê ezwaca Hafsat radiyallahu teala anha û an cemî ummahatil mu'minîn ve ummahatina, Xwedê Teala jê razî be, diya me Hafseyê. Îca eserre hedîs ew hedîsa ku Pêxember aleyhî selatu ve selam bi dizî jêr gotiye ew çi bûye wel hedîsullezî usirre îleyhî hatiye gîzlîkirinê bi bal Hafsa va ev bûye. Hedîsu Mariye yek jê rîwayetekî ku Pêxember aleyhî selatu ve selam. Wekî ku mariye li xwe tehrîma mariye kiribe li xwe heram kiriye ew e. We yaxud de we îmametü şeyxeyn ya di pey min de ew ê Hezretê Ebûbekir û Hezretê Umer radiyallahu teala anhu bibine xelîfe yaxud ev e eviya ye. Îca dibê kî Xaliqê alemê dibê felemma nebe'et bîhî ve azharahullahu aleyhî felemma nebe'et bîhî wexta ku xeber da Hafse bîhî bi wê xeberê yanî efşetû îfşa kir yanî ew gîzlî açix kir îla Aîşe bi bal diya me Aîşe radiyallahu teala anha û an cemî ummahatul muminîn. Îca yanî enbeet nebeet bî yanî îfşa kir ji Hezretî Aîşe re gotin ji Hezretî Aîşe re got. We qurîe nebeet bi tecdîdî nate xwendinê enbeet bi enbee. Zatî di sûtî re jî derbas dibe nebee û enbee her du jî miteediyên ku bal du mef'ûlan e, eger bi mana aleme bin wê gavê sê mef'ûla dixwaze. We ezherehu ittelae Dewî muttali kir aleyhî alel hedîsî li ser vê xeberdana ku diya me Hafsa ji diya me Aîşe re vê xeberdanê kiriye Xwedê Teala pêxemberê xwe muttali'ê li ser kir yanî aleyhî ey ala îfşaîhî kelam li ser Hafsa mudafekî li ser mecrûrê bi elayê mudafkî muqedder e ku ala îfşaîhî ye De li ser îfşa wî wî muttale kir jî ala lîsanî Cibrîl, ser zimanê Hezretî Cibraîl aleyhîsselatu weselam, Xwedê Teala pêxemberê xwe muttale'ê li ser vî sirrî kir. We qîle, qîlekî gotiye, Ezherehû, me got demîra hûyê racê bi bal pêxember aleyhîsselatu weselam vaye. Îca qîlekî gotiye na. Ezherallahu hu el hedîse, Demîra huyê racê bal hedîsê rakiye. Xweda îzhar kiriye hedîsê, de îzhar kiriye aleyhî alen nebîyî, ser Pêxember aleyhîsselatu wesselam, wê gavê ezhere bîne'z-zuhûrî, ezhere ji zuhûrê ye û di vê derê de di neqla ewil de ezhere bi mana îttela'a ye, Demîra hûyê raci'ê bi bal Pêxember aleyhî selatu weselam ba aleyhî raci'ê bal hedîsê ve ye û ku ezhere ji zuhûrê be wê gavê gorî qîlê ev ya failê ezherê zatê Allah e û mef'ûlê ezherê hedîs e û aleyhî demî raci'ê bi bal Hezretî Resûlê Xweda ve ye. Ez zonan cara ewil ku ezhera mana îttela'a be Demîra hûyê racê bal çi ye? Bi mana ittela'a be demîr racê bi bal Pêxember aleyhî selatu we selam ve aleyhî racê bal hedîsê. Ha. Çawa we ittela'a nebiyyu hu yanî Pêxember muteli'î ser wê hedîsê bîye. We ittela'a nebiyyu ne we azhara we ittela'a nebiyye Xweda muteli kiriye Pêxemberê xwe aleyhî ser wê hedîsê. Yani ew i'rabey wê de yatî. Ha i'rab yanlış e tamam. Tamam. Arrafe ba'dehu. Mana ku mana ezhere be û mana ittala'a be di her du cara de jî yani failê wan Xweda ye. E. Failo zatî failê ezherê Allahî. Tamam tamam. Tamam ez. Failê ezherî yan di hû di aleyhî de dekişî. Yanî wexta ezhara bi mana îttala'a be demîra hûyê racê bi bal kê ve racê bi bal Pêxember aleyhî selatu weselam ve ye û aleyhî racê bal hedîsê. Ku ezhere bi mana îttala'a nîbe bi mana ezhere be wê gavê demîra hûyê racê bi bal hedîsê ve ye aleyhî racê bi bal Pêxember. Xweş. Errefe ba'dehu a'leme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam î'lam kir bi ba'dil hedîs. Hinkî ji hedîsê î'lam kir te wa gotiye, temamî negotiye. Ev ba'd jî tekerrumen, yanî bi temamîlen wê ewk nekir, yanî lewmê lê nekir. Ne gote eviya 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 te gotiye, gote hinkî ê hinkî ra got te çima awa got. Tevî ne. Qala Sufyanê Sewrî dibê, Ma zâle t-tegâfulu fî fi'lil kirâmî, Tegaful yanî qebûla xefletê. Yanî esas pê dizane ema wekî ku pê nizane xwe di ser de jê xafil dike wekî ku bi olayê nizane ji bo ku qarşî xwe pê nede şermîkirinê ev ya ji exlaqê qenca ye. Ez olan. Pêxemberê Xweda jî. Efwen, Seyda di tirkî de dibêjin görmezden gelme û di kurmancî de jî ez bêm yanî dibê yanî Weke ku nedîtbe. Weke ku nedîtbe. Tewa min ji eynê wê manayê got. Yanî pêxember tevî ku pê zane, dizane çi ye jî îca hema wekî ku ji bo ku pir fê pê nede fedîkarkirinê pê lê zêde bar neke xe wekî ji wî a xeber nade. Wî bi wî a şûjilî nake. Erê tevî tevî jê re negotiye belê. Wa quriye di qîraetna jî errefenî bi erefe ba'dehu. Mana erefe ba'dehu şey ca caze aleyhi. Pêxember aleyhi selatu vesselam li serê hinkî Hezretî Hafse ceza kiriye. Yanî ku ceza kiriye lewme lê kiriye we ya xwe bi telaqekî jî wê berdaye bi wê manayê. Îca erefe aleyhî bi mana caze aleyhî tê lê belê min qewlike lil musîî însanê misî ra tu dibêjî learifenne leke zalike ev tiştê ku te kiriye ha ez ê ji te ra bizanibim yanî ku ez ê te ceza bikim li serê. We qed araftu ma senate tiştê ku te kiriye ez zanim ha Ez jê ne gafil im, yanî ku ez ê te ceza bikim. Ve erefe mana cezayê ye. Ve mîro ji vê ma. Ez olam cana mîkrofona te tê girtin ha. A min tê girtin. Deng naye cana tê birînê ye. Şu anda tamam e inşallah. Ana baş e ewa canina kelîmekî di kelîmê te. İnşallah ê wan cara çênebe. Tamam. Ve mîno ji vê mana ku bi mana Cezakirine gotina Xweda, Ulaikellezîne ya'lemullahu ma fî qulûbihim, Ewana, ellezîne, ewana ew kes in kî, ya'lemullahu ma fî qulûbihim, tiştê ku di qelbê wan de ye Xweda dizane. Yanî ku çi? Xweda bi qelbê wan zane, demekî Xweda kirinê wan ne baş in, ew ê wan ceza bike. Mana wî ev. Mene. Ve ve kesîrun fil Quranî, ev ya di Quranê de gelek e. Ve kanu pekî îca ku erefe bi mana Pêxember aleyhî selatu ve selam ewî badê nîsayê xwe ceza kiriye. Pekî cezayê Pêxember aleyhî selatu ve selam ji diya me re çi biye? Ve kane cezaehu tetlîqehu iyyaha, telaqekî wê, telaqkî re jî wê berdaye. Hema tabî kî Hezretî Cibraîl aleyhîsselam hatiye gotiye vegere, pîreka te ye, sewame ye, qewame ye, rojî gul e, bi şev limêj dike, pêxember vegeriya. Mele. Weqîle, qîlegî gotiye, El muarrefu hedîsul îmametî wel mu'redu anhu hedîsu mariye. Muarref Yanî ku errefe ba'dehu xwe Pêxember aleyhî selatu weselam yanî tiştekî jê re gotiye, gotiye te awa gotiye, ew bad mesela çi ye ku Pêxember aleyhî selatu weselam jê re gotiye, di pey min de Hezretî Ebûbekr û Hezretî Omer radiyallahu anhuma sahabiya tev razî be, xelîfê min in. A Pêxember îtabê bi viya lê kiriye, çima di vî sirrê anêka Tu dibêjî ew ê her kes pê bihise, yanî ku di pey min de Ebûbekir û Umer ê bibine xelîfe, ji ana da çima bîye elam. Min. Û wel mu'radu anhu ê ku Pêxember aleyhî selatu weselam hîtab li serê nekiriye çi bîye? Hedîsû mariyete, yanî ku min mariya li xwe heram kiriye ew e. Weruye rîwayet kî ewa jî ye, ennehu sallallahu aleyhî we alîhî we sahbî we sellem qale leha, Pêxemberê Xweda ji diya me Hafsa re got, Elem equl leki iktumî aleyye, Ma min ji te re negot ev ya veşêre li ser min, yanî ji min î'lan neke, ji kesê re nebêje. Qale, diya me got kî, Wellezî be'aseke bilhaq. Ew Xwedayê ku te bi heqî şandiye bi Xwedayî sond dixwim kî ma melektu nefsî ferahan bil kerameti letî xessallahu bîha ebaha. Welle min nefsa xwe re nebûme hakim û ji wê kêfa ku qenciya ku Xwedê Teala xas kiriye bi wê xas kiriye bavê wê bi wê qenciyê yanî ku bavê Ayşe ye weya bavê wê dêmek bavê xwe re dibêje yanî Hezretî Umer re dibêje ji her diya yek. Ama büyük ihtimalle ebaha yanî ji bavê xwe re dibêje. Çimkî ji bavê xelqê ji bavê meriv rutba bavê meriv zêdetir be daha kêfa meriv tê ji ê bavê xelqê. Fein qulte sualekî ewa bê kirinê Hella qîle felemma nebbeet bîhî ba'dahunne ve arrefeha ba'dehu. Çima natiye gotin felemma nebbeet înbayê kir Hafse bîhî wê hedîsê înba ba'dahunne yanî hinkî ji ezwacê tahîrat ê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Çima behsa wî badê ku Hezretê Hafse bi wan re xeberdan vê gurişê ji me re gotiye û we'errefeha ba'dehu we'errefeha ba'dehu Pêxember aleyhîsselatu wesselam hinkî jê î'lan kir ku te ewa gotiye, tevî î'lan nekir jê re. Çima ewa negotiye? Qultu cewaba vê qalî ez ewa dibêjim. Leysel ğeredu beyane men el-muza'u ileyhi Ez wila yanî ev ya ve tam men. Seyda ev ya tam çê nebû ev ya na çi dixwaze bêje? Seyda di ayetê kerîme de pir dîqet bike tê de awa derbas dibe. Divê kî di ayetê de Esara n-nebiyyu ila ba'd felemma nebe'et bihi ve ezherahu Allahu arrafe ba'de ve a'rada an ba'di. Nego kî nebe'et bihi ba'de nîsayî nego, ba'dehunne nego. Ama go nebe'et bihi nego wî ji ba'dekî xwe re yanî ji ba'dekî ezwacê Resûlullah re gotiye nego ji wî ba'dî. Navê wî ba'dî zikir nekir. Birincîsî ev ad ê didiya jî nego erefe ba'dehu. Gokî go Erefe ba'dehu ve e'rada an ba'din. Ve e'rada an ve erefe an erefe ba'dehu ve e'rada an ba'din. Ya di vir de çima ewan negotiye? Hella qîle nebbe'et îdba. Dîsa vengê te birîn ya. Ba'dekî ji nîsa nego, ba'dehunne nego. Û ebiya jî negote lem yequl hella qîle felemma nebe'et bî ba'dehunne û hella qîle errefeha ba'dehu. Hema gotiye errefe ba'dehu. Errefeha, he? Hema gotiye errefe ba'dehu. Negotiye errefeha ba'dehu. Yanî demîr rajiyê bal Hafsa be jî nekir. Mef'ûlê errefe yek jê nanî a. Çawa mef'ûlê nebe'e heqî nanî. Belê. Yanî hem Hafse behsê nekiriye hem ew ku Hafse pê re xeberdan kiriye behsa hediye jî demîr rajiyê bal hediye ve jî nekiriye hediye jî qafadiya. Belê. Îca qultu cewaba viya ev dibêjim ev e. Leysel ğeredu leysel beyane men el muza'u ileyhi ve menil mu'arrefu. Ve menil mu'arrifu. Ve menil mu'arrifu. Men. Gaye beyana el muza'u ileyhi ê ku îzaetê kinê balê ve ku Seyyidetuna Ayşeyê ku gota nebe'et bî ba'dehunne wê gavê ew ba'd Seyyidetuna Ayşe bû a gaye beyana muza'u ileyhi nîne. Beyana muza'u ileyhi nîne û gaye jî beyana el mu'arrif jî nîne ê ku hatiye gotiye jî gaye ew jî nîne. Yanî ev çi ye weş nehatiye ke pêxember hatiye gotinê. Ne ku gaye bêje ev ya Hafsa ewa gotiye Ayşe re hatiye gotin gaye ne. Ve menil mu'arrifu û kî ye ku yanî kê gotiye ne wisa? He, Gotin ku Hefse Hezretî Hefse gotiye. Xwe ne got Hefse ye yanî zikra Hefsê xwe nîne yanî. Zikra Ayşe û Hefse xwe nîne. Ve innema huve ancak gaye zikru cinayeti Hafsa fi vücudil inbai bihi û ve ifşaihi min qibel. Gaye zikra Hezretî Hafse nîne, gaye jî çi ye? Gaye zikra cînayeta yanî ku evê xeberdana nika wekî cînayetekî ye ji terefê Hezretî Hafse de Ku divê înbaa pê kiriye, pê xeberdan kiriye, Ku sirrê, ku sirrê mêrê xwe. Kirî hatiye kirin ji terefê Hefse de axaye. Ku sirrê, ez ona Aye ne zikra Hefse û Eyşe. Erê ku yanî cînayeta wê ev e ku sirrê Pêxember eleyhî selatu weselam îfşa kiriye. Îfşa kiriye, bi kê re gotiye, bi kê re gotiye û kê gotiye, xaye kê gotiye, bi kê re gotiye ne. Yanî Xaliq wan stare ştiye. Erê. Wan stare ştiye. Ve enne Resûlel Kerîm selewatullahî ve selamu aleyhî bi keremihî ve hilmihî lem yuced minhu illel i'lamu bi ba'd. Mewcûd nebîye ji Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam bi sebeb qencîyayî, bi sebeb hîlmîya wî Elîm son dereca Elîm. Ez vana ve enne, Seyda ve enne, ve enne Resûlullahî zanî ezab ser ku ve. El ğeredu, el ğeredu, enî en, ve enne Resûlullahî. Leyse el ğeredu beyan el mizai ve innema zukire ewa cinayetun ve ifşaihi Min qîbeliya û we enne l-mizâ'e. We enne Resûla. Ez zonan. Leyse l-ğeredu, ğered nîne beyanul mizâ'i we innema l-ğeredu huwe zikru cînayetî Hafse. Leyse l-ğeredu beyan l-mizâ'i weyne ewlî. Ez zonan deqe tu tu îca tu li viya min bêle çi We enne l-ğerede beyan beyan ğerede beyane enne Resûlallâhi. Tabî, aynen. Bi keremî ve hilmî lem yuced minhu illa l-i'lamu bi ba'dî, i'lama bi hinkî ji wê hedîsê. Temamî jî pêxember lewme ji bo wî lê nekiriye. We ve ew hedîs jî i'la ew ba'd jî hedîsul îmametî yanî ku tu çima i'lana ku di pey min de ew ê Ebû Bekir û Umer bibine xelîfe ev ya nika wekî dîqata hinkayê bikişîne hinkî bi ya rihesiz bibin wekî te çima bikişîne. Mele. Ela tera, tu nabînî ennehu şen lemma kana el-meqsûdu fî qewlihi felemma nebbeaha bihi, wexta ku Pêxemberê Xweda aleyhi selatu weselam nebbe înba kir ha bi Hafsa ra bihî vê xeberê, qalet, nebbeaha bihi, înba kir. Pêxember bi Hafsa ra vê xeberê, Qalet Hafsa ku men enbeeke haza. Îşte ev jî ew nekiriye. Yanî kelîmê ku ev nefsa welayiyê negotiye. Ev ê îşî vî tiştê ku yanî ku te ji min ra gotiye kê ji te ra gotiye. Yanî ecêba a ku min jê ra gotiye wê ji te ra gotiye we ya xwe ji terefê xwe de wehiyê ji te ra hatiye. Zekere zikir kiriye Xaliqê alemê El zekere el munbe'e dikra minbe'ê kiriye keyfe eta bi demîrî çawa demîra minbe'ê aniye nebe'eha bîhî men enbe'eke haza ev ya negotiye ev ê olayî ya navê wî negotiye. Belê ez olan îzna te pê be di vir de parantezekî vekim. Yanê mesela îmametê, mesela xîlafetê ewqa meseleka muhîm û önemlî ye, girîng e. Pêxember aleyhîsselatu weselam gere sehabîya top ke. Bêje ji bona û li pey min bi hev nekevin. Rabe ji sehabîya ra bibêje, ji Ebûbekir û Umer ra bibêje ya ji başqa giregirê sehabîya ji eşrê mibeşere wan ra bibêje. Ya ew ê here ji Hefse ra bi dizî bibêje Mizgîn ji te re be di pey min de ey bavê te û Hezretê Ebûbekir bibin xelîfe. Ev ya ew ê çi qeder fayde bide Hefse? Şimdi. Di vir de Yanî meseleka meseleka ku me rabe ji pîreka xwe re vêje ew meseleka wisa ye haşa Peyamber Selam ya meseleka ku. Di vir de du hene yanî yek jî bavê wê yek jî bavê Aîşe ye. Tamam ez wina. Sadebûrkî wexta ku rutbekî ewa Peyamber aleyhî selatû weselam mizgînkî ewa bidê kî yanî en hindik di qelbê xwe de bihêle ev ya nêka tiştekî heye wiha çê bibe ev ya jî fezîletekî ye Xwedê Teala daye bavê min û bavê Aîşe ku em her du ji ezwacê Resûlê Xweda ne demek ev ya ji terefê Resûlê Xwedê Teala de ye Xwedê Teala van tiştan nêka vê qenciyê bi bi ji bo xatirê ku em pîrekê pêxember in Xweda jî vê qenciyê bi bavê me dike. Mizgînkî ewa bidê kî gere vê mizgîna nêka di qelbê xwe de biştanaye Êdî nêka jî tiştekî di teretubê li serê dike. Yanî ecêba eger tu divê her tiştî ve cewab bidim. Tu divê ez ji berê her tiştî ve cewab bidim. Ez ya jî bibêjim dawî. Sibê yanî ji ana de ev ya xwe pêxember îlam bike, sibê ji vanê anêka re ew ê hinkî ku ji wan hesedê bikin û ji wan rehesiz bibin ew ê çê bibin çê nebin we ya xwe de bi wan re neyartiyê bikin ew ê çê bin çê nebin bi nebe sebê hinkî tiştê nebaşî pêxember xwestiye ku Mizgînkî li eqlê wan de be, bo li ba wan be, neyê gotin heta zemanê. Binê ev tiştê ev tiştê anê binê dîsa ez îtiraz dikim lê wextê Hezretê Ebûbekir bîye xelîfe delîl nanîye ku vayê Pêxember aleyhîsselam ji Hefse re ya ji Ayşe re di heqê xîlafetiya me de mizgînê daye. Heger hebîya ew ê Hezretê Ebûbekir bîya delîl olereq nanîya kesî wê banîya. Ê tiştî wisa tune nanîye. Loma ev hedîsa hanê bi serê min akeva. Ez tişkê te dibêjim Sabire. Belê. Ez dibêm kî ez dibêm kî piştî Xwedê Teala piştî Xwedê Teala îfşa wî nekiriye Ev ya ne Hezretî Ebûbekir ne Hezretî Omer jî nekiriye. Yanî piştî Xwedê Teala îlana ku ev ya sirrekî ye kiriye, Hezretî Ebûbekir, Hezretî Omer welew pê zan bin vî sirra nika delîl nekine delîl û pê îlan nekin. Ji bo çi na? Ji bo çi? Ji bo xwe li qarşî Quranî Kerîm ku Xweda îfşa nekiriye ew jî wê îfşa nika xwe Diviya bi serê kê dixî? Em meselekê ku ew qas li serê minaqişatiye kirin, ew qa ewk bîye delîlkî di destê wan de hebe ku vayê ji Pêxember aleyh selam li ser xelîfetiya me delîlekî heye. Tiştê ku ez düşünce dibim, Tamam. tiştê ez düşünce bibe paşê xwe bêje yani. Ez ê wazan. Ji xêra Xwedê re te jî wisa bikira, kerem bike ez wilan. Xaliq dibe kî în tetûba îlallah ey Ayşe, Hafse diyê me. Eger ku hûn tewbe bal Xweda ve bikin, feqed seget qulûbukuma, qelbê we meyl bîye. We în tezahera aleyhî, eger hûn qarşî wî derkevin û pê re minaqişe bikin, micadele bikin, li qarşî wî derkevin, fe înnellahe huwe mewlah, Xweda yardimciyê wî ye, we Cibrîl yardimciyê wî ye, We salihul mu'minîn, mu'minê salih yardimciyê wî ne, Wel melaîketu ba'de zalike zehîr, û tu piştî wan de jî melaîket tamam jî piştvanekî wî ne, yardimcî ne jê re. Yanî ku hûn li qarşî derkevin hûn ê çi bikin? Yanî ku çi? Tewbe bikin. Tiştê ku we kiriye mezin e, daha tiştekî wan nekin. Belê. În tetûba xîtabun li Hafsete we Aîşete radiyallahu teala anhuma we an ummahatil mu'minîn. Te xîtabe ji wan ala terîqil îltîfatî, ji te îltîfata ji xeybetê bi bal xîtab e. Çima liyekûne ebleğe fî mu'atibetihima, ji bo ku daha ji xîtaba wan re daha bibe şiddetlî, daha bibe mubaleğe ku car nika tiştekî wa çênebe. Çênebiye jî. Ve an İbni Abbasin radıyallahu anhuma, Lem ezel harîsen alâ en es'ele Omera radıyallahu anhuma, Ez zayîl nebûm, ez herîs bûm ku ez sual ji Hezretî Omer bikim, îşte hetta hecce ve hecectu me'ahu, hetta Hezretî Omer çû hecê, ez jî pê re çûme hecê. Felemma kâne bi ba'di terîqî, di ora, di wê ara ku hinkî rê de, Edele ve edeltu ji rê averê bû ey jî averê bûm me'ehu ez ay averê bûm jî bîl îdawetî yanî bi adatê pê mere destmêja xwe. Temeze bike para te xwe bigire. Îdawet ez olan, îdawet misîn nîne, misînê pê destmêj digirin. Ê ew e yanî mesele ji xwe e. Misînê pê destmêj digirin. Pê destmêj bigire xwe bişkîne pa destmêj bigire para bigire destmêj bigire. Fesekebtul ma ala yedihi destê min av lê kir fetewadda wî destmêj girt. Fequltu min got men huma? Ewan hediya kî ne? Eway Xwedê gotiye în tetûba. Feqale eceben ya Îbn Abbas. Tu got eceben keennehu kerihe ma seeltuhu anhu tiştê ku min jê sual kir jê acisiyê kir jê acisiyê kir. Sima qale got kî huma Hafsetu wa Ayşetu. Diya me Hafse, diya me Ayşe ye. Eger ku tewbe bikin feqet seget tewbetu, seget qulubukum, feqet wucide minkuma ma yucibit tewbete. Tiştê ku tewbê li ser ve dike lazim, farz, farz, ji we peyda biye. We we ew çi ye meylu qulubikuma, qelbê we meyl biye ji çi? Anil wacibî, ji wacibê fî muxalisati Resûlillahî min hubbihî ma yehibbu yuhibbuhu ve kerahetihi ma yekrehuhu. Ji xalisê Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Yanî gere hûn wisa pê re muxlis bin, pê re wisa xalis bin kî Pêxember ji çi hez bike gere hûn jî wî hez bikin. Pêxember ji çi aciz be gere hûn jî wî aciz bin. A ji bo ku qelbê we ji vî anêka meyl bîye, li ser we wacib e ku hûn tewbe bikin, li ser we tewbe lazim bîye. Feqere Îbn Mesûd, Feqed zaxet, saxet nexwendiye, zaxet qulûbukuma xwendiye. We în tezahera we în teawena aleyhî, eger hûn her du bi hev re yardimcî bin li ser Pêxember aleyhî wî de, bîma yesûû, bîmayê ku Pêxember aleyhî selatû weselam mehzûn bike, minel îfratî, ji. Aşîrîbûna fil xîretî we îfşaî sirrihî. Yanî ku li hûn ê di qarşî wî de ji bo pîrekî wî û hûn ê daha pê filan pê rehetsizîya we çêbibe, felen ye'dîme huwe. Ez xulam, efwen, mise, Seyda, mise deqîq. Bîma yesû tiştek pêxember aciz bike mînel îfratî fîl xîretî yanî pir aşîrî û li qisqanc bibin. Tamam ev ya seda derbas bû. Mînel îfratî fîl xîretî we îfşayî sirrî. Xîretî we îfşayî sirrî. Û pir zêde qisqanc bibin û sirrê pêxember îfşa bikin. Hêvîtî de daha da zêde hesasiyeta we û îfşa sirrê pêxember aleyhîsselatu weselam ku newa Tiştê ku pêxember pê mehzûn be van tişta ku newa bikin. Aviya pêxember re hesiz dika mene. Felen ye'dî ma huwe, Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam hunda nake men yudayîruhu, ê ku yardima pêxember bike. Yanî pêxember bê alîkarî namîne. Ê ku yardima yî bike pêxember wan hunda nake, yê yardimkî wî hene. Ve keyfe ye'dîmil muzahîre, Çawa ew ê Pêxember aleyhî selatû weselam hinda bike muzahirekî ku me ye'dîm l-muzahire menîllahu mewlahu ew ê edem bike muzahirkî ku el-muzahire men Allahu mewlahu muzahirkî ku xwe ey keyfe ye'dîm l-muzahire Pêxember Nasirê ku Nasirkî ku men Allahu mewlahu Xweda yardimcî wî. Yanî kesê ku Xweda alîkarê wî be dibe ku bê alîkarî bimîne. Yardimciya hunda bike. Yardimcî hunda wî yardimcî hunda dibin. Yanî ey weliyuhu we nasîruhu. Ew evê Xweda û weliyê wî û nasirê wî ye ew yanê ke çawa yardimciyê xwe teqwiyeciyê xwe hunda dike hunda nake. We ziyadeten daha zêde jî huwe îzanun fe innallahe mewlahu we cibrîlu we salihul mu'minîne huwe îzanun bi enne nusretehu ev ya î'lana ku yardima Pêxember aleyhîsselatu wesselam ezîmetun min ezabî. Seyda, ez zonan we ziyadeten nîne. We ziyadetu huwe, ew huwe ku di wê de re zêde xwe daniye, ew îzan in. Sebir bike ez bibînim. Ê te xor xwenda. Divê kî di ayetê kerîme de sade bike. Min ê ji te ayetê bixwînim. Seyda ayetê ji te bixwînim. Ayetê bixwînim. Mis ez bixwînim. Felemma Seyda, İnnallahe huwe mewlahu. İnnallahe huwe mewlahu. İnnallahe. Huwe mewlahu. A ew bû a. İnna Allah huve mewlahu ne wisa A tamam. ew zêdebûna huwe di wê derê da. Fe inna Allah huve mewlahu tamam. Fe inna Allah huve mewlahu. Tamam. Ê. Ê we ziyadetu huwe. Binê inna Allah mesela kalo got ez ola. Fe inna Allah mewlahu. Çima gotiye fe inna Allah huve mewlahu. Ew huwe di wê de zêde aniye. We ziyadetu huwe izanun bi enne nesretehu bi enne nesretehu azîmetun min azaimihi. Min honda kiriya. Reqem çend e? Ez ola reqema me 502. 502 e tamam. Tamam tamam. Dibê ki we ziyadetu huve ziyada huve İzan bi enne nusretehu azîmetun min azaimihi. İ'lana inna Allah huve mewla. Ew wê dibêda dêkî yanî ku ji got hesrê ye. Qet'iyetê ye. Her ê ku mewla ew e. Ev i'lana bi enne nusretehu yardıma Pêxember aleyhissalatu vesselam azîmetun min azamihi. Hediyekî ji hediyê Xweda ye. A hediye yoksa qet'î qet'î ez olam hediye azîmet yani mana qet'î ha minê en nihayet el azîmetu ma wekkedet re'yeke ala şey'in. Seyda. Ma wekkete re'yeke ala şey. Tevkîda re'ya xwe dikî ser ê hediya Xwedê ye me nikare tevkî. Ez olam azîmet mana hediye. Ez olam şima şima azîmet ki mana hediye. Sabır bike çima dikim. Ê dayik. Dibe ki qesra li mêjê ruhsete li cem Şafiiya, azîmete li cem Hanîfiye. Ê azîmet ne mana hediye? Sabır bike. Di wê der de jî Azîmete yani demek ki vücubiyete. Hı? Hediye ki kanti mecburi bir işi bik. Hediye Aluma ku ew jî illa seferê da du rek'at. Ez olam kes azimet, kesin, kararlı, büyük, farz, azim. Yani kesin ha, kat'iye ha. E hediye çima, hediye tişteki kol, bir diye dibe, ne diye dibe. Bale, Azimet mecburi. Ha? Xweda daye te tigere bik. Kesin ha, yani ev alikariya Xudaş peygamber ra kesine kat'iye ha. Loma. Bizim ya mecburi, mecburiyet ne demek? Ha, ebne tediye, ebne, yani bu Xuda duve der da hasre kiriye ka, inna Allahe huve mevlahu. Kesin Xudayı ku وأنه يتولى ذلك بذاته خطأ توليات yardımayı bu خود Ah, e mana bir şey Ve Cibrilu, ev Cibril ya rasul kerubiyine. Men. Mazini kerubine. Mele. Ve qarana zikrehu bi zikrihi müfriden lehu min beynil melaiketi. Mele. Ve muqarin ki ya zikra Cibril zikra hu zikra Cibril bi zikra xu müfriden lehu. Cibril tek zikir kiriye. جنابينا ملائكة تعظيم أجبو جبريل وإظهارا لمكانته عنده مكانة جبريل جم قضاء هي زيدية وصالح المؤمنين وأوجي ياردمجين ومن صلح من المؤمنين يعني من صلح صالح المؤمنين مفرد كل من آمن وعمل صالح فيك إيمان عني وعمل صالح في أوجي تاف يعني جنس وعن سعيد بن جبير من مقصود جنس من من برئ منهم من النفاق اكو بريبه جمع نفاق التاف وقيل الأنبياء صالح المؤمنين أنبياء وقيل الصحابة وقيل الخلفاء من الصحابية. فإن قلت سؤالك إذن صالح المؤمنين واحد نم جمع صالح المؤمنين مفردة يا أوكي جمع, جمع. قلت هو واحد نريد به الجمع مفردة أما إرادة جمع بيتك كقولك لا يفعل هذا الصالح من الناس. أبيا صالح إنسان أبي شناك يعني كتش يعني نكو يك تمام صالحان تريد الجنس يعني جنس صالح أبي شناك كقولك لا يفعله من صلح منهم إك بصلح إنسان أبي شناك يعني كو تبنا كجنس إكس صلاحات تبنا. جنسية ومثل قولك أبيك مفردة إرادة جميبة كنت في السامري والحاضر أزبون topluma Samri'de ek şeve darvaz ke xeberdane ve yaxud bir şeve breda dare. Welhadirî yê ku hadirê li ser avê ye, topluma li ser avê. Yanî ez bi wan re bûm, bi wan re bûm. Yanî ku ev jî samir û hadir mirad pê toplum e, ne cins e, cemaet e, toplum e. Ve yecuzu en yekûne asluhu eslê salihul muminîne salihû el muminîne be. Yanî waw kitêbê de hebe çimbe hesê bilî waw. Dibe, belê. Fekutî de Bi xeyrî wawî, bê waw hatiye nivîsandinê alel lafzî li ser lafzê Quranê. Çima? Lienne lafzel wahidî wel cem'î wahidun fîhî di salihûyê de. Kema caet eşya û gelek hat tiştatine fîl mushefî metbû'un fîha di wan eşya de hukmel lafzî dûne wez'il xetî. Mutabeata lafzê tê kirinê a xetê nayê kirinê di gelek cihê ku wawa cem'î ne tu nêrî li pey wê wawa cem'î elîf tune. Belê. Elîf tune gelek xeta. Kema caet eşyam fil mushefî metbu'un fîha hukmel lafzî dûne wed'il xetî. Wel melaîketu melayket jî ela tekasûrî adedî ku sayê wan pir e we îmtîlaî semawatî mîn cumûî ji toplama wan asîman tije ye ba'de zalîke ba'de nusretîllahî piştî yardima Xweda we namûsîhî û di piştî ê ku sirrê Xweda li balê ne ku a Hezretî Cibraîl eleyhîsselam ê ku we salihil muminîne a piştî vana dijî melayke zahîrun Fewcun mudayirun lew, cemaetekî ku yardimciyê pêxember e, keennehum yedun wahidetun ala men yuadî, temamî li navana tek dest e li ser ê ku neyardê pêxember be. Fema yeblugu tezahuru imraeteyni ala men haulai zuherau, ew evê ku Evana tev, Xweda, mumin, melayket, Cibrîl, tev ne dostê bin, yardimcî bin. Du heb pîrek li qarşî vana ew ê neyarî bin, ew ê neyartiya çi bikin? Ew ê elhîdariya wan bigihîje ku derê? Ew ê ew ê karibin çi bikin? Nikarin tişkî bikin. Belê. Nikarin tişkî. Belê. Fe in qulta qewluhu ba'de zalike ta'zîmun lil melaiketi, ta'zîma melaiketa Wa muzaheretê û tazîma yardima wan e, ji yardima wan gelek mezin e. Feqed teqeddemet derbas bû nusretullahî ve Cibrîl ve salihul muminîn ve nusretullahî teqeddeme nusretullah ve Cibrîl ve salihul muminîn yardima vana derbasayî derbas bûye. Ve nusretullahî a'zemu ve a'zemu nusreta Xweda daha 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 mezin e. Ez zonim, efwen. Weqed teqeddeme, derbas bû, nusretullahî we Cibrîl we salihul mu'minîne, ne wisa viya derbas bû. We nusretullahî ew cumleyê îbtidayî ye, ne wisa? E, we nusretullahî a'zemu ve a'zem. Mestir e û mestir e, belê. Îca qultu, muzaheretul melaîketî min cumletî nusretillahî, ew jî cumleyê yardima Xwedê. Fekeennehu Ez zonan, ez zonan, ez zonan, ez zonan. Yanî di vir de ba'de zalîke çima dibêje a? Ba'de zalîke. A ew dibêje ew ba'de zalîke çi dixwaze? Cibrîl û Salihê Mumina îca paşî viya da a melayket a. Çima paş viya melayket dibê paş? Yanî mesela ba'de zalîke bi ser wî xeber dida. Îca dibê fein qulte qewluhu ba'de zalike ta'zîm lil-melaîketi ve muzahereti ve qed teqeddem nusretullahi ve Cibrîl ve salihul mu'minîn. Ewilî a Xweda, paşê a Cibrîl, paşê salihê mu'min û yardima Xweda daha daha ji her kesê meztir. Ez olan, min ewa jî, min ana vê îbareyê min ê sorî, sual baş nate fehmê. Yanê alîkariya Xweda çiqa çiqa mezin e. Îca piştî wî divê Piştî ku alîkariya Xweda ewqa mezin e, hê di pey de alîkariya melaîketa jî, ba'de zalîke te'zîma melaîketa û alîkariya wan dide serê, yanî ecêba qey alîkariya wan ji a Xwedê meztir e? A dixwaze wisa bibêje a, yanî ev ya çima wisa dibêje? Îca cewab ji ber vîya ve. Muzaheretul melaîketî min cumletî nusretîllahî, ew jî cumlê yardima Xwedê ye. Feke'ennehu faddale nusretehu teala bihim, Ku Teala tefdîl kiriye nusreta xwe Xweda bi melaîketa we bi muzaheretihim û bi yardima melaîketa teqwiye kiriye ala xeyriha li ser xeyrê. Yardima meleyket, yardima Xwedê bê meleyket, min wucûhî nusretî teala, ji wucûhê yardima Xwedê lî fadlihim ala cemîî xelqî, ev ya tişkî Zumexşerî ye. Yanî divê kî wekî ku ya, muşahede bike ez ya tamam bikim, wekî ku yardima Xwedê jî bi yardima meleyketa jî tevî yardima Xwedê be, wekî zêdetirê ku yardima Xweda bi tenê be. Na na Xweda. Yanî wekî tezîm kî qonimekî bide meleyketa. Tamam qonimekî ji xwe ew wisa dixwaze bêje yanî meleyket li ba wan ji pêxembera efdaltir in ya wisa dixwaze bêje yanî dibê alî Xwedayê Teala alîkariya xwe alîkariya xwe ê dest daye destekir. Alîkariya wî ya bê meleyket alîkariya ya bi meleyket alîkariya wî bi meleyket zêdetirê aleyket alîkariya ya bê meleyket. Ê ez zana min got Hema tu surayê bidî me me jî du gotina vê tişkî dibe. Kerem ke bêje. Ê wela sebra te tune. Em dehê cara ji lêviya te dêlin carkê tu lêviya me nayênî. Ez wela yanî Xwedayê Teala ku yardima xwe yardima xwe bi melaîketa bide teqwiyekirine ev ya tefdîl kiriye. Tercîh kiriye li ser eva xeyrê melaîketa. Binê fekene feddale feddale. Nusretehu teala bîhim bi melaîketa wê muzaheretîhim ela xeyrîha min wucûhî nusretî teala li çima jî li fedlîhim ela cemîî xelqîha. Awa yanî mesela Xwedayê Teala alîkariya xwe alîkariya xwe daye destekkirin a tercîha alîkariya melaîketa kiriye li ser xeyrê melaîketa ji bo fedla wan li ba Xwedê heye. Ez awa jê fehm dikim. Faddale nusretehu teala bihim ve bi muzaharetihim. Ha? Ala xeyrî. Faddale jî. Nusreta Xweda bi melaîketa û bi yardima melaîketa, nusreta wî bi melaîketa û bi xeyrê melaîketa ala xeyrê nusreta wî li ser xeyrê melaîketa. Faddale ez ona faddale faddale ala faddale ala ala bi faddale va deyne. Peke enew faddale. Faddale ala xeyrî. Ha? Faddale nusret. Tevdiya li ser xeyrî wê nusreta ku min wucûhî nusretî teala, ji wucûhê nusreta Xwedê teala bê vana. Çima? Wî vana jî yardima vana jî bi yardima Xwedê re hebe wekî evana daha zêdetirê ji yardima Xwedê bi tenê ye, lî fedlî me'ala cemî xelqî. Çimkî tefdîla vana li ser temamê mexlûqa heye, wekî ku yardima vana re jî ku yardima Xwedê re be, xwenimekî wî daha axir dibe, daha zêdetir dibe, bi wê manayê dibêje. Ji bo xatirê ku melaîketa bike, ji pêxembera bike meztir, gaya wî ev e. Belê, belê, eynen. We quriye tezahera xwendiye, eslê wê tetezahera bûye, we tetezahera jî bi feka îdîgamê, tezahera bi îdîgama tê di zê da, tetezahera bi feka îdîgamê, we tezehere, we tezehere, tezehere. Doğru mu? Ve tezahhere, evet. Zahhere, evet. Tezahhere. Belê. Bes ez ona. Esabekumullahu xeyren kesîra.